Gîrobûna mûçên fermanberan û rawestandina hin projeyên xizmetguzarî û weberhênanê ji sedema krîza darayî bûye babetek ku berdewam şarezayên biwarê aborî têbîniyên xwe li ser hebin. Pitirîn sedeman jî vedigerînin bo serederîkirineka ne aboriyane ya hikûmeta herêmê di gel dahat û xerciyan ya ku welatî jî berdewam dixwazin Dabînkirina mûçê wan yê mehane ye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê hizir li van paşeroja tosane kiriye eger tu bihêy serbexweyeka aborî ya bihêz bidanî ku te niyaza hindê hebitin, pêdiviya tu bizanî ku tu dê tûşî hindek giriftariyê aborî bî, ji wana ev qeyrana wê gavê em tê re derbas bin. Anku hizir li paşerojê nehatiye kirin û ji encamê vê Hizir nekirinê jî ku em ketîne di vê qeyranê de. Manê ewa jî çi şûl dî nîne. Xudanê dixwe wê dewamê ne. Ne dikan e mesela, ne seyare e, ne çi sinetê dî nîne. Wî pîviya wî ratibî belkî kirêdar e jî. Belkî xudan eyal e jî û misteheq e yanî ka ratibê to bidenê û heqê wan e. Li gelek bajêrên herêmê jî baykota dewamê hate kirin ji sedemê krîza darayî û nebûna mûçeyî. Lê parêzgarê Duhokê dibêje ku baykotkirin ne çareserî ye bo vê krîza darayî. Eger çareserî baye, da ez êkem kes bim baykota dewamê kem. Wek ku maf, mafê her kesekî ye xwepişandanê biket, mangirtin bîtin, baykot bîtin, mafê her takekî ye, çi dixtor bit an her kesekî dî bitin, karmend bitin. Bes mel kombonê jî semînarê me got yanî dê çi hête guhorîn hema eve boykot kir dergit xesta girtin dê mûçê wî zêde bit zêde nabitin dê qeyran çareser bit çareser nabitin heke çareser ba pindê bawer bikin berî hemî ez da çime ser cadê. Krîza darayî gehişte wî radeyî ku li gelek bajêrên Herêma Kurdistanê fermanber baykota dewamê bikin. Ya ku berdewam aborînas jî behs dikin ji bilî nizimbûna bihayê neftê di bazarên cîhanê de siyaseta neşefafa 24 salên hikûmraniyê bi sedem dizanin ji bo vê krîza darayî. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.